Projeya jinûve bikaranîna kavilan bi piştgiriyeke bi comerdiya navenda alîkarî û karên mirovî ya Şah Selman tê civîcîkirin. Spas ji bo Xwedê, proje niha gihîştiye qonaxa heftê ji ser ji civîcîkirina karên xwe ku qonaxa yekem veguhestina kavilan. Qonaxa duyem amadekirina yekîneya jinûve bikaranîna kavilan ku em niha lêne û qonaxa sêyem jî şikandin û cudakirina kavilan li xwe digire. Qonaxa çarem ku em niha gihîştine wê, înşellah em xwe jê re amade dikin ku ew jî jinûve bikaranîna madiyan û berhemanîna kelûpelên avahîsaziyê bi rêya dabînkirina amûr û alavan. Ji bo berhemanîna kelûpelên avahîsaziyê yên ku di jinûveavakirinê de li devera projeyê dibin alîkar. المشروع عبارة عن تجميع أنقاض Proje ji komkirina kavilên herêmên Dareya û Dûmayê pêk tê. Hinek ji wan kavilan têne rakirin û hinek jî kavilên paqijin ku ji bo jinûve bikaranînê guncaw in. Ew ji deverên niştecîbûnê qadên giştî, dibistan û mizgeftên hilweşandî tên veguhestin û komkirin û bo yekîneya jinûve bikaranîna kavilan tên şandin. Ku li cihekî taybetê şaredariyê li Dareya hatiye avakirin.